Berdewamiya şerle herêmên gundewarê bajarê Minbicê û li gel tobarana artêşa Tirkiyê û êrişên çekdarê Mertala Ferat de. Rojane bi sedan sivîlên herêmê mal û semiyanên xwe li pey xwe dihêlin û ji herêmên xwe koçberî deverên aram dibin. Jêderên Xocehî ji gundewarê Rojavayê Minbicê danezanîn ne ku tobarana artêşa Tirkiyê û êrişên çekdarê Mertala Ferat bi serdeverên kontrola hêzên Sûriya Demokratîk ve berdewam in. Û ji ber van çalakiyan hejmareke mezin ji niştecîyên gundên Rojavayê Minbicê, destjimalên xwe berdan û berbinavenda bajarê Minbicê ve koçber bûn. Encûmena leşkerî ya Minbicê ji aliyê xwe ve da zanîn ne ku li aliyê gundên Qerewîran û Şêx Nasir di heyama 24 demjimêrên borî de pevçûnên dijwar di navbera şervanên wê û çekdarên Mertala Ferat de rûdan. Û ji ber şikestina wan li hember şervanên Hesedê, çekdarên Mertala Ferat malê niştecîyan li gund û bajarokên derdora Minbicê. Bi çekên giran tobaran kirin û ji ber vê yekê hejmareke zêde ji sivîlên wan deveran koçber bûn û ew ji aliyê Encûmena Minbicê ya leşkerî ve hatin pêşwazî kirin û deverên aram ji wan re hatin peyda kirin. Her wisa li gorî Encûmena Minbicê ya leşkerî ye, taniha li aliyê bajarokê êrîma li gundewarê Minbicê. Şer berdewam e û ew bajarok armanca serekeye ya çekdarê Mertala Ferat û firokeyên şer yên Tirkiyê.